هەفدەمی گەفێن تورکیە و ڕاگەهاندناوێ نزیکبوونا ئۆپراسیۆناوێ ڕۆژاوای کوردستانê وەزارەتا بەرەڤانیە حکوومەتا سووریەیە دەمکی دەبێژە ئەو ئامادەنە بەشداریەت ئۆپراسیۆنا تورکیەدا بکەن. سەلیم ئیدریس وەزیرê بەرەڤانیە حکوومەتا سووریەیە دەمکی و سەرۆکێ دەستەیە ئەرکانên ئارتێشا ئازاد ڕاگەهاند ئامادەکاریên wan ji بۆ بەشداریê di ئۆپراسیۆنا تورکیەدا li rojhilatê Feratê bi dawî hatine. Di hevdîtinekê de li gel Ajansa Anadol ya Tirkiyê roja duşemê heftê meha cotmeha 2019 İdris Gotgu artêşa azad planên xwe danîne amadekariyên xwe ji bo beşdariyê di operasyona Tirkiyêde li rojhilatê Feratê bi dawî anîn. Êdî ew amadene ji encamdana operasyonê re. Tê nêrîna Selîm İdris wezîrê Berevaniyê hikûmeta Sûriye demkî de beşdariya wan di wê operasyonê de erkeke li ser milê wan derheqê miletê Sûriye û hevalên we wekû amajeyekê bi Tirkiye. Ragihandina İdris di demekê de tê ku Tirkiye jî wekû radgîne xweş operasyona leşkerî re li Rojavaya Kurdistanê ê xisiyet amadebaşiyê de û berpirsekî Tirkiye jî yê pilebilind dibêje Tirkiye hêviya vekşana hêzên Emerêkî ji devera ku dê operasyona Tirkiye lê were encam dan beriya ku dest pê bike. Ji aliyê xwe ve hêzên Emerêkî jî doh alavên xwe yên leşkerî û çekdarên xwe ji baregeha Tel Erqom li bajarê Serê Kaniyê û xaleke din li girê spî vekşandin. Beriya çend rojan jî hejmarek grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê wek çekdarên Artêşa Azad, Artêşa Niştimanî ku lê gundewarên Helebê ektîv bû. Her wiha bereya niştimaniya azadkirinê li Idlibê di yek hêzê de û dibin serpiriştî û serkirdeyetiya Wezareta Berevaniyê ya hikûmeta Sûriye demkî ku ser opozisyona Sûriye ve ye tevlî hebûn. Yek hêz ku nêzî 80,000 çekdar li xwe girtiye ava kirin.